Evde radyoya denge gele. Danuçyan radyo denge gelden başkodarın heja irosi ilone 2024 düşemli Brüksel saat ne lamedede. Emin uçayın serisi ve peşkeş biken demdem azadiya reber apoya. Arteşa Türk Navçaya Ahmet Pasure tevgereken uya dagir keriye dadı spekerin valitiye devlet Türk'a dagir kerlehen heremen Ahmet'e kadehe rakihand. Kadehe heremen şinage yadına bera günde eskare o zozanen simetak guherne u nent reguşe yer navçaya Pasure dagir keri digire navaxu. Di çarçıve kadehe edej bu bazeh rojan veke herem evliya teybe dadem ki hatragihandır. Ba kadehe re lediji günde eskare o zozanen simetak guherne nedreguşe u derdoren ve tevgere dagir keriye despeker. Doğdu saatin serisi beyde yekinen askeri u cerdevan bu vasiyeten sivil uleşkeri sevki hereme hatın kirin. Askerlehin deveran bıcıh bun u tevger her kudiçe berfireh dibe. Leguri çavkanyan balafrem bıçek u be miruf sihajiye liser mezreyan digerin. Hemen çavkani ragehan ku kadim Bidaristan en mezreya simeta ki gelek caran be helikopterin şehir hatiye bomba baran kirin. Hatraganı kule hereme tevgere dagir keri bala berfrehi devam dike. Valatiyen ku khestin biçin günde eskare jali askerin arteşa dagir ker ve hatın aslen kirin. Ketin u derketin hereme jali askeran ve te kontrol kirin u aslen kirin. Lişe payı cuvan edici tecrüde meşyar meşa cuvanım peşekte tevgera cuvan şoreşker en Suriye u yektiyajine en cuvan yen kantona Afrin u şehbay hat bekanin. Cuvanın kullu çariyana bajaru ke ehdase kombun hatta bu günde tilqirahi meşyan u mitingle darqısın. Beştiri izgirtire liserna ve tevgera cuvan şoreşker Abdin Muhammed Akhibi gut jibu pekanna azadiye reberapu ama hatta daveti koşine biken deve hemu cuvanın kurd leher dera le ne te koşine biken u hatta azadiye reberti Soger bebe çalakiyen xwe bidomînin me şu mîtînga ciwanan bi duruşmeyan bidawî bûn. Li Hamburgê maratona ji bo Abdullah Öcalan ra azadî hat darxistin li Almanya bajarê Hamburgê di çarçıve çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan maratona ji Öcalan ra azadî hat pêkanîn. Çalekvanên tişortên ji Öcalan ra azadî Freedom for Öcalan li xwe kirin û li Ewropa pasek dest bi maratonê kirin. Çalekvanên ku li kolana herî Qarabalık ya bajar 7 kilometreyan baziyan. Amadekarên maratonê bi daxuyanekê ragihandin ku ew ê di tevahiya meha cotmehê de bi duruşme ji reber apore azadî li gelek navêndan Ewropayê çalakî bi vî rengî li dar bixin. Çalakî jî wê heta dehê cotmehê dewam bike. Rojnamavan û akademisyen Nagihan Akarsel li bajarê Swîsrê Baselê hate bîranîn. Li bajarê Basel a Swîsreyê di şahsê şehîd Nagihan Akarsel de şehîdên çepemeniya azad hatin bîranîn. Rojnamavan hêlîn cudiya xaftina vekirînekê li merasîma bîranînê salvegera qatilkirina Nagihan Akarsel li navenda civaka Kurta Demokratîk ya Baselê bi rêzgirtinê dest pê kir. Di merasîmê de li ser hedefgirtin û qatilkirina Rojnamavan ji aliyê hevalên şehîd Nagihan Akarsel panelek li darxistin. Rojnamavan ronî eylem moderatörüye panelê kir. Siyasetvedana Kurd Şükran Sincar û endamên Akademiya Jinolojiyê Necibe Karadağî û Elif Kaya beşdar bûn. Rojnavan ronî eylem diyar kir ku ev Nagihan Akarsel ji nêz ve nastikê û got Nagihan xwedî keseyê tek bû ku ticarî te ji têkoşîna xwe berneda. Şükran Sincar jî daxaftina xwe de Nagihan Akarsel weke pêşenga guhertin û veguhertinê penase kir û balkişan ser giringiya têkoşîna jinên Kurd. Endama Akademiya Jinolojî Elif Kaya bi gotina têkoşîna Nagihan rê nîşanî jinan de dest bi axaftina xwe kir. Necibe Karadağî jî diyar kir ku Nagihan Akarsel mîraseke mezin li pey xweştiye. Bername bi xwendina helbest û stranên bîranîna şehîdan bidawî bû.
Dem Parti li navçeya İstanbul Şişli li navenda Çandeya Cemil Candaş civina nanu adalet bekanî di civînê de hevseroka giştiya Dem Parti Tülay Hatimoğulları karker û nûnerên sendikayên karkeran amada bûn. Di destpêkê de karkera axivîn û balkişan ser mercên xirapiyên xebata karkeran û gotin karsez bi gefa derxistina ji kar zextê li karkeran dike. Ev sepan berdewama cunteya leşkeriya 12 Eylûnê ye. Piştî karkeran hevseroka giştiya Dem Parti Tülay Hatimoğulları axivî balkişan ser kriza aborî û got ev kriza şerê qirêj ê 50 milyon mirov dibin sînorê birçîbûnê de dijîn. Ev pergala talanê ye hilweşandina vê pergalê jî pêwîra me ye. Ji bo wê jî divê em têkoşîna xwe dijwar bikin her roj li İstanbulê û bajarên tevaya Tirkiyeyê kuştinên bi çekan çêdibin. Helbet lê dijî vê pergalê talanê têkoşîn heye lê pêwîstî bi yêkkirtin û vê têkoşînê heye. Ji bo têkbirina vê desthilatdariya şerxwaz û randxwar tenê bi hilbijardinê çênabe divê têkoşîna civakê were xurtkirin. Hatimoğulları herî dawî balkişan ser qirkirina li Xeza û Lübnanê û got jî êrîş zêde bûne. Erdoğan bank li İsraîlê dike em ji bank li Erdoğan dikin ku divê li Kurdistanê êrişên qirkirinê bi derawastandin. Piştî axaftinan hevdîtin bi dawî bû. Fedayiyên ku pergala têcî de protesto kirin hatin bîranîn li Almanya bajarê Duisburgê şehîdên ku di salên 2018-2019 de ji protestokirina têcîta li ser rêber Abdullah Öcalan çalakiya fedayî pêkanîn hatin bîranîn. Merasima bîranê di şahsê Ümit Acar de ku li Almanya bajarê Ingolstadt bedena xwe da ber agir bi pêşengtiya Mêsa Civaka Kurta Demokratîk a Duisburgê hate pêkanîn. Di merasimê de fedayiyên ku di salên 2018-2019 de li girtikên cuda li dijî têcîtê çalakî kirin Zülküf Gezen, Ayten Becet, Masum Pamay, Zehra Sağlam, Sıraç Yüksek, Medya Çınar, Yonca Akıncı û Enver Çelik hatin bîranîn. Piştî rêzgirtinê bavê şehîd Ümit Acar axivê got Ümit ne tenê kurêmine kurêve hemûyan e. Ev ji bo rawestandina têcît û îmhayê xwe ve guherandin xelekeke ji agir. Li ser navê Meclisa Gela Kurta Duisburgê û Komelê malbatên şehîdan axaftin hatin kirin û hate gotin ku her şehîdê qonaxek ji yên dîrokê ye. Merasima bîranê bi duruşmeyan bi dawî bû. Şehîdên Kotelê li Luzernê hatin bîranîn. Merasima bîranîn pêşengtiya Komelê malbatên şehîdan Koma vê hate pêkanîn. Bîranîn di şahsê Hogir Botan, Rênaz Civyan û berxwedangoyê ku 19 Tirma 2024 li herêma Kotelê di encama gemîna hêzên Îranê de şehîd bûn de hemû şehîdên azadî hatin bîranîn. Piştî rêzgirtinê berdevkî Komîsyona malbatên şehîdan Salîh Hezexî axivê got gerleyên azadiya Kurdistanê dijî polîtikayên têcît dagirkerî û qirkirinê bi can fedayî şer dikin. Divê Kurd bi taybetî ciwan keç û xurtên Kurd destekê xurt bidin gerîlayan. Divê gelê Kurd li rêbertiya xwe xwedî derbikeve divê em mîrateya ku şehîd ji me re dihêlin xwedî derbikevin. Bi şedayîka aştiyê Fatma Tören axivê got şehîdên me ji bo azadiya me di riya egîdan de têkoşîn kiriye. Em ê li payriya bi hezaran egîdên şehîd biçin û berxwedana xwe bi duruşmaya berxwedan jiyanê bidomînin. Nûnerê Komaveyê Swîsrê Mustafa Karahan jî axivê got dewleta Tirka faşîz û hevkarên wê dixwazin Kurdan tune bike. Lê gerleyên azadiyê hemû hewalên wan vala derxistine. Li ser navê malbata berxwedangoyê Sudan Kara û Muhammed Kara axivîn û gotin ku ew ê li her derê her tim bi parastina nasname ziman û çanda xwe xwedî li mîrateya şehîdên xwe derbikevin. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Piştî bîranînê malbata berxwedangoyê sersaxî qebûl kirin. Du şervanên Qesedê li Minbiçê şehîd bûn navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaneke ragihand ku du şervanên wan li gundê Minbiçê şehîd bûne. Navendê got dewleta Tirka dagirker û çêteyên wê di van demên dawî de asta êrişan zêde kiriye. Armanca dagirkerên Tirk ew ê got xelkê herêmê ji gund û malên wan bidin koçberkirin û dagirkeriya xwe ya li herêmê fireh bike. Navendê da zanin ku herî zêde çêteyên dewleta Tirk li êniya gundên Minbiçê êrişan dike. Dewleta Tirka dagirker jî her roj balafirên bê miroviyên biçek êrişan dike û herêmê topbaran dike. Di encama van êrişanda li gundê Minbiçê du şervanên Qesedê şehîd bûn. Qesedê ji malbatên şehîdan û gelê herêmê re sersayî xwest û nasnameya şehîdan û eşkere kir. Abdû Bozî bi naslav ciwan Qasîmoyê navê dayîk Cîhan navê bav İsa li Kobanê jî dayîk bûye. Di 25 Eylûna 2024 de li gundê Minbiçê şehîd bû.
Mehmet Boz binasnav dozvan Kobane nave dayık Fatma nave vav Adnan Qasimi ji dayık bûye di 25 Eylûna 2024 de li gundê min bi çê şehîd bû. روزنامه خبونه به مانشت قیامت راکن درکت روزنامه خبونه د مانشت اصول مانشت و هجمار خود بالک شانسر ایریشن دولت یان سر زمان خوزای کردستانی روزنامه بنچافکرنا سی خدمت کارن مت دره و سازی کردی سر دگرتن سازی کردی کرمجارا سرکه دیسا قانون جبو قتل کرنا پوسکووی ان کردستان و انکاران نرخن کردان و پلیتیکین انکار و امهای گله کرد و گیردا روزنامه درو پلاجنه ده بسر ناو مالبات چما مینیاتورا devlete balk şanser politikan devlete yönetici malbate nivskar serdil akta balk şanser rola malbate yadınava devlete de roznameye cida nuçe ali ser mafi heviyeji unarkandinen endama öhede rengin ergül parizer ergül des şankir kule Türkiye reber Abdullah Öcalan ne istisnaya ugut li Türkiye 4000 girdiyen siyasiyen müebbeta giran henedi ve hemu mafi heviye süde bigiren. سروکیه که بافل طلبانی گود اموی دستلاتا گمار و قریش لوشینن با آماده بونا سروکیه کتیان اجتماعی کردستان بافل طلبانی لباجار سلیمانی پنگاوا یکم یا پروپاگاندای جبوهل بجارتنان و ناساندنان نامزد لیستیا اجمارا 129 یا یه که دست بکر بافل طلبانی راگاند کو یکیتی تکانه پارتیه گود گاره بازا دستلاتاری هرما کردستان سر راست بکه و اف پیامدا دوی هلبجارتنه ده اما به پشتوانی خدا و خلق کردستان و دستلات تاگمار و قریش بگهرینن یاسای هلبجارتنه یا بره کریزه که مالباته که بو لی ما او کراس چران دیه گر هن رازی بین کو او حکومت ببه بانگک جبو مالباته که هرین دنگ خواه بدن برز مدوره گشتی لسلیمانیه گلک تشتن خراب هبون و مهمو هلوشان او پیامجی جبو پدکه دا گر بلدوزاره و تنبه یا من هیه و جیهن خراب جواره هلوشینم. امریکا و هیزا خواه لرشلات ناوین زده بکه لرشلات ناوین روش به روش علاوزی برفرت درده بن رخن اسرائیل ایریش غزه و لبنان دیگه لرخدن جی آماده کاریم برفرت کرنا شرطین کرن برده که پنتاگون پاتریس رایدر دازانین که امریکا و ری نده ایران هفکار و وکیلین و گو جه روش زود ور بگیرن او شر برفرت در بکن ری در گوت گو او امریکا جبو پاراسنا گل خواه همو تدبیرین پیوست بگیره و گوت امد روژن پیش ده هیزا خواه جبو پشتگیریا هوایی و پاراسنه خورتر بکن هیجای گوتنه ده 27 ایلون ده سکرتر حزب الله حسن نصرالله لپایتخت لبنان بیروت هاتبو کشتن در بمباردمان کر مدیا اسرائیل و ین جهان عرب را گهاندن کو بدهان بالا فرنشرین ارتش اسرائیل لدیج دپوین پترول ین پراوا راس ال ایسا و پراوا هودیده ین روجوای یمن ایریشکه دجوار پیکانیه روزنامه یید گوند آرخوند رایدارین اسرائیل و قنال ال مسیره یا گریدای تبگره اسرالله الحوسی یا یمن را گهان کو اسرائیل لدیج باجر هودیده ایریشکه مزن پیکانیه تورا ال ابی رجراگهان کو اسرائیل دپوین پترول ین پراوا راس یا ایس یا هودایکه گرنا آرمانج بلگودان جمعنو چند سریس به پیشکش کرن آنا قطره و دن باشه